باش ام ji dadgeha Çalyan İstanbul'e li gelwenin yewra Serokbajarê CHP İstanbul Özgür Çelik û her wiha serokê giştî baskê ciwanan CHP jî di navda 26 kes bi giştî îro tên darizandin ji bo doza wan jî em dibînin ku tevdîrên berfira yên ewlekariyê ji serê sibê ve hatire dayîn saet 10 serê sibê dest pê kir li dadgeha Çalyanê wekî ku me got li Cizayê li dadgeha Cizaya Asliye ya hijdemin dest pê kir niha di nav da Serokbajarê CHP İstanbul Özgür Çelik serokê baskê ciwanan CHP Erdem Kara ji di nav da 26 kes ji ber bûyerên 31 çileya 2025 îro têne darizandin niha ji bo ku dozê bişopîne ji serokê giştî CHP Özgür Özel Serokwekîlê Şaredariya İstanbulê Nuri Aslan Cîgir Seroka CHP Aylin Nazlı Aka her wiha şaredarê navçe Ataşehirê yê CHP'yi Onursal Adıgüzel Serokê Baroya İstanbulê İbrahim Kaboğlu hejmareke parlamenter û hejmareke zêde kes vê dozê dişopînin niha beriya ku ev doz dest pê bike ji aliyê şaxê ciwanan CHP va daxuyaniyeka hatibû dayîn û hatibû gotin ku kesên ku li hemberî bêdadperweriyên nehiqûqiyên bila werin xwedî li vê dozê derkevin ji loma jî hejmareke em dibînin ku endam û alîgirên CHP jî îro li vê derê bûn lêbelê çar aliyê dadgehê bi bariyerên polîsan hatibûn dorpêçkirin destûr nehat dayîn ku kes derbasî nav dadgehê bibe her wiha ji bo çapemeniyê jî hin astengî û qedexe jî hatin dayîn bas kartên wanên ku serokkomariyê hebin ji bo wan destûr hat dayîn ku derbasî nav dadgehê bibin wekî din beşekî medya jî biborin beşekî medya jî nikaribûn derbasî nav dadgehê bibin. Niha di destpêkê de wekî ku me got 26 kes tên darizandin di vê dozê de ev doz ji ber çi hatiye amadekirin ji ber ku şaredarê İstanbulê Ekrem İmamoğlu ku ji wezîfeya xwe hatiye durxistin û niha jî wekî namzetê serokkomariyê yê CHP'yê ku li zindana Silivriye'yê di 31 çileya 2025 da ji bo ku îfadeya xwe bide hatibû Adliyeya İstanbulê Adliyeya Çalyanê li vê derê hem bû yer derketibûn lewra li vê derê polîs müdaxel bi tomayan û her wiha bi gaza rondik rêş müdaxeleyê welatiyan kiribû li ser vê yekê jî di nav da Özgür Çelik û her wiha rayedarên rêxistinên CHP jî di nav da 26 kes bi hinceta ku bi qestî birîndar kirin û her wiha zirardayîna malê kamûyê malê dewletê û her wiha li hemberî bê qanûnî meş û civîn li darxistinin derbarê 26 kesan da îddianame hatibû amadekirin û her wiha di vê îddianameyê de jî 26 kes ku di nav da Serokbajarê CHP Özgür Çelik jî heye ji 3 sal û 11 mehan heta 15 salan jî biborin cizayê hepsê ji bo wan tê xwestin. Niha bila were bîra we Serokbajarê CHP İstanbul Özgür Çelik jî beriya di hefteyan em dikarin bêjin ku ji wezîfeya xwe ji karê xwe bi biryara dadgehê hatibû durxistin û her wiha li dewsa wî jî Gürsel Tekin wekî qeyyûm hatibû destnîşan kirin. Özgür Çelik pêşî di parastina xwe de îro got ku derdora saetekî ajot parastina wî got ez tu suçdarî û tometbariyan qebûl nakim ez niha ji sê dozên cuda têm darizandin ji ber ku me mafên xwe yên destûra bingehîn me bikaranî niha em tên darizandin. Navbereke hatibû dayîn nîvrokî serokê giştî CHP Özgür Özel jî wê demê daxuyaniyeke da çepemeniyê Özgür Özel got ku ger di vê dozê de ciza bidin wê neheqiyekî mezin wê pêk bînin dixwazin ku CHP ku li Tirkiye bûyî partiya yekemîn li salonên dadgehan li salonên mehkemeyan darizînin ev yek jî nehiqûqiyê Özgür Özel daxuyaniyeke wiha da wekî ku me got niha hê jî parastina kesên ku tên darizandin berdewam dike ev rûniştina ewilê nayê çavarêkirin ku divê rûniştina ewil de ji xwe biryar bêdayîn bêguman wê taloqê mehê bike dar rûniştina duyemîn tê çavarêkirin ku rûniştinên duyemîn an sêyemîn da êdî biryareke divê dadgehê da bêdayîn.